Îro ro kombûna me em ê jina Şehîd Emînî em ê wê bîr bînin. Ev jina Emînî ji me her kesî re bû mînakek. Jina Emînî jinekî siyasetmedar bû, ciyê xwe li siyasetê de digirt, li hemberî siyaseta dewletê ya ku li hemberî jinê pêk diwanî dixwast îrada jinê bişkeyne, pêv radibû, tekoşîn dikir. Lê polîsê Îranê hevalê me Emîne wê girtin, tecrîd kirin, tezîb kirin, wê şehîd xistin, ket asta şehadetê. Hemî dewlet siyasetê li hemberî jinê tînin, dixwazin jinê tune bikin. Lê jina Emînî ji me re bû mînak. Jina Emînî hemî dewletê re bû mînak. Her kes dizanin jinên Swêdê jî aniha ber xwe didin, şîara jina Emîne radikin, dibêje jin jiyana azadî ye. Em jî wekî jinên Rojava em ê bêjin em ê rojane ber xwe bidin. Em ê vê şîarê bi hezarê salan yekî Rêber Apo li ber xwe da got jin wê jiyana azadî bê, em ê wê bişopînin. Bi hezarê salan jinên me tekoşîn dikin li serê çiya de, li hemberî zilam de mil bi mil mewziya de ber xwe didin. Ji bo ne ku zihniyeta zikoriyê li ser hemî jinê rabe. Em jî wekî jin dibêjin em ê ber xwe bidin, em ê tekoşîna jinê ber xwe bidin. Tekoşîna jina Emîne wê me re bibe mînak. Hemî dewlet dixwazin jinê şehîd bixînin, jinê bikujin ji bo ku hemî jinê re bibe ibret ku em paş de vegerin. Lola jinê me her jinek ku desthilatdariyê tê kuştin em ê mer dibin mînak bêtir em ber xwe didin, bêtir em pêş dikevin. Wê her jinekî ku di milê zihniyetê de tê qetilkirin ji bo îrada jin tune bibe bêtir em ê xurt bibin, bêtir em ê bibin mînak. Roj bi roj hemî şehida her neha jina Emînê tenê ya Îranê de hemî jin rojane ber xwe didin, hemî dewlet zihniyeta a siltewî dixwazin jinê tune bikin. Bi rojane hevalê me yê rêveberiyê jin şehîd dixin wekî Hevrîn Xelef û hevalê wê ne yê ku dixwazin wan bigihîne asta şehadetê ji bo fikir û felsefeya Rêber Apo ku tune bikin. Lê bes em ê ber xwe bidin bêtir. Wê jina Emîne her kesî re bê mînakek. Her jinê her jinê jiyanî re tevahî. Em ê pişt re bêjin jin jiyana azadî.